Li bajarê Amûdê rêxistin û saziya dewletî ya civaka sivîl, pêşangehek duwarê pût û neqişandinê li ser axê û heriyê an jî wegotê gotin li ser silsalê di bin navê Şicûn Altîn de li dar xist. Û tê de hejmareke gênc û keçên bajêr karê xwe pêşkêş kirin û diyar kirin, gosedema li darxistina wê pêşangehê ew e ku dîroka neqişandina heriyê pirî kevne. Ev marada îro em pê rabûn wek mutedirib û mudirib ez û hevalê xwe mamoste Amre Firso dema berî me hunîvkê em mekar kir ser şagirta keçû xordbûn şivî a cameyî bûn. Mama fêrî fena nehdikir ser silsalê me çima nehdixtiya kir ji bir nû em zanin nû dîroka vê fenanî gilgî kevne berî 5,000-6,000 sal jî dim karim bêjin wextek reqîmê tînî sûm kitaba mismarî ser vê heriyê hatî nivîsandin dîrokek hatî xeledandin riya vê heriyê re. Gênc û keçên gopêşangeh hazir kirin û karê xwe diyar kiribûn, ji wan kesên gonû fêrî vî karî dibin û ew dibin rahînankirin û serperiştiya rahînanên xwedî nav û dengin di vî warî de û kesên bejdar bo korseke rahînankirinê beriya pêşangehê hatin fêr kirin. Ev mareda me nîtacê werşak nehed bû li ser medarê 20 roja. Em hazir bûn lê destpêkê di herifên ser mandah silsalê em çilo teamûlê fêr bikin. Dûra mecalî ji me re firebû ku em kar bin efkarê xwe qît derxin û em derh bikin. Em qala mawadiyan hene em pêd esirin û muştemayê me jî pêd esirin. Madriya min hewtatê xwe re ev tiştê hanê abiram. Karên wisa di vê demê de gelek armancî hene di pêşiyê de go xelkên herêmê dîroka kelepûr û çanda xwe nexasim ya Amûdê ji bîr nekin heruha gênc û keçên nûhatî fêrî karên wisa bibin û tê zanîn go ew pêşangeha heriyê yekemîn car li bajarê Amûdê tê li dar xistin.